Di nava her miletekî de civak û rûniştinên taybet bi dabûnerî tên wî miletî hene. Stran, çîrok, helbest û gelek cûr babetên din. Lê di nava Kurdan de ji berê ve şevbûhirkên dirêj ku ew babetên navhûrî di yek rûniştinên de kom dibûn û nav lê dihate kirin koçka filiklorî ango koçka stranan. Ev der jî mûzexaneyeke bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ku li serdestê welatiyê bi navê bavê Şivan hatiye komkirin û avakirin û bûye cihê seredanan û bi bîrxistina kelûpelên filiklorî. û ji bilî wê yekê jî koçkeke filiklorî jî gotê de helbest, stran, çîrok, amêrên müzîkî û karanîna alavên filiklorî tên vejandin. Stranên girêdayî bi filiklorê Kurdî bi tevahî û yên taybet bi devera Dêrika Hemk û Cezîra Botan di vê şevbûhirkê û koçkê de li ser alava cimbişê û bi dengê hunermendekî filiklorî hat vejandin û bibîranîn. Her wiha helbest jî di vê şevbûhirkê de cihê xwe bi gotinên filiklorî û berxwedaniya Kurdan li dijî dijminan hatin pêşkêşkirin. ما هو نزانن دنیا دم و دورانا بخودی تجاره هو نابن همبری وی شیر برزانا جبرگو او باب کردانا جکوبان حتی حاجی عمرانا. Jibilî helbestê çîrok û serpêhatiyên deverê bi şêweyên çîrok û helbest û stranan jî dihatin vegotin. Jina Kurd ji van civak û rûniştinan bêpar nedibû. Bi denk û reseniya xwe beşdarî wan koçk û şevbûhirkan dibû. Bi wateya ku jina Kurd di dîrokê de mil bi milê mêrê Kurd li hemû meydanan bû. Bilûr ango nayî wekû tê naskirin. Alaveke müzîkî ye herî kevne li deverê û li gorî gelek jêderan ku ew bi xwe alaveke Kurdî ye û navê wê nayî ji niha ye. Ango nehe kunên û xalên baya müzîkê lê hene hatiye û ji nayî ango bilûrê gelek alav û cûrên din derketine. Koçkên filiklorî, stran û çîrok û helbest û sîrlî di nava Kurdan de bi dehên çîrok û serpêhatiyan parastine û ji ber ku welatê Kurdan dihate dagîrkirin, dîroka wê jî dihate binpêkirin. Lê îro vaye dûbare biriya çalakiyên rewşenbîrî û civakî û filiklorî dûbare çand û reseniya xwe vecînin.